Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah vesselatu vesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 216. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa fezîleta sefa ewil dikir. Li cemaetê de wextê me bi cemaet nimêj bike ka sekinandina sefa yekemîn de çiqa xêra wê heye û heta sefa yekemîn neyê temamkirin mûn safê de teşkîl neke, mû safê de çêneke û li safê de de nesekine, mû safê xwe rast bike û xwe milê xwe bi hevdiva bişidîne li ser nimêjê de li safa de, safa cemaetê de. Em gihabiye hedîsa 1084-ê. 1084-ê. Me xwendibe me dîsa em ê bixwînê wê hedîsê. Dibêje Pêxemberê Xwedê aleyh selam ji Ebû Hureyre hate neqilkirin. Dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Xeyru sufûfir rîcalê ewweluha. Xêrtirînê sefa ji bo mêra sefa yekemîn e, sefa ewil e. We şerruha axîruha. Kêm xêrtirê sefa ji bo mêra sefa dûvahiye ye. Lê belê we xeyru sufûfin nîsa axîruha. Lê belê ji bo jina Xêrtirê sefa, sefa dîvahiye ye û kêm xêrtirê sefa, sefa ewil e. Mana vê çi ye? Yanî jin bila zû welî neyên mizgeftê û wextê nimêja xwe kirine jî zû ku bifitilin biçin mala xwe. Her we mana wê ev e û nîzîkî mêran nesekinin. Çimku sefa yekemîn ji bo jina Sefa herî herî nîzîktirê mêra ye yanî her we ye ji bo vê mana vê ev e hedîs. Rewahu Muslim ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 1085-ê. Ve an Ebî Seîdin el-Xudrî radiyallahu anhu enne Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme raa fî eshabihî teexxuran. Ji Ebû Seîdê Xudrî hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam li nav sehabiyê xwe de welî şûnvamayînekî dît. Yanî hine şûnva sekinî bî. Şûnva yanî saf tam ne rast bî. Yanî hine yanî şûn safê va sekinî bî ne tam ne safê de bîn. Feqale lehum Pêxemberê Xwedê hûrî got wa teqeddemû fe'temmû bî. Werin pêş, werin pêş, hûn pey min bisekinine, welye'temme bîkum men ba'dekum, bila yên piş hewe jî, yanî yên şûn hewe bo jî piş hewe bisekinine, la yezalu qewmun yeteexxerûne heta yuexxirehumullah, heke hûn welî şûn ve bisekinî, şûn ve bisekinî, xwe şûn ve bigirî, Xwedê jî hewe şûn ve bide, Xwedê jî hewe li xêra de, li manewiyatê de û li rêya xwe de hewe şûn ve bihêle. Yanî heta ji hewe tê werin sefa ewil tijî bikine û sefê de xwehr nesekinine, hin li pêş hin li paş nesekinine, hîza hev bisekinine, heke hûn hûrî çenekî Xwedê jî hewe bihêle paş. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1086-ê, nexêr 1086-ê, ne 800, 86-ê, Ve an Ebî Mes'ûdin radiyallahu anhu, ji Ebû Mes'ûd Xwedê jê razî be hatiye neqilkirin, qal, Ebû Mes'ûd gotiye, Kâne Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme yemsehu menakibena fis-salatî, Dibêje Pêxemberê Xweda aleyhi selam ser nimêjê de welê wextê me saf digirt de destê xwe bi kermila me ve daniya yanî ka kermila me rasta heve yan na yanî milê me rasta heve yan na destê xwe bi ser milê me ve danî. Ve yeqûlu ve hûlî digota îstewû xwe rast bigirin ve la textelîfû şûnva pêşva nesekinin ve la textelîfû xwe nehêlin şûnva Fetextelîfû qulûbûkum, heke hûn xwe şûnvo pêşvo bigirî, yanî hin hewe hin ji hewe li pêş hin hewe paş bin, safê de ne rasta hev bî, ne li hîza hevû dibî, qelbê hewe jê ji hevû di muxalif be, qelbê hewe jê ji hev di re ne rast be, yê ne germihî hevû de, yê hûn ê ji hev sar bibî û qelbê hewe her yekê bi derkê ve biçe. Liyeliyenî mînkum ulul ehlamî wen nuha, vêca bila kî piş min bisekine, pay min bisekine. Xwedan aqil û zana, kesên aqil bi aqil, aqilmend û zana bila nîzîk min bisekinine, li piş pay min bisekinine û milê min ê rastê, milê min ê çepê bisekin nîzîk min bisekinine. Thumma ellezîne yelûnehum, thumma ellezîne yelûnehum, piştî hingê welî welî dewam bikine, vê gurê dewam bikine. Heta safa dîvahiyê. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1087. Ve an Enes radiyallahu anhu ji Enes hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale gotiye, Qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam holî got, Sewwû sufûfekum fe inne teswiyete seffi min temami salah. Sefê xwe rast bigirine, sefê xwe xwehr negirine, rast bigirine, rast bikine, çimku rastgirtina û rastkirina sefa ji temambûna nimêjê ye. Yanî heke nuqsanî li vê de hebe, ev mana wê ev e ku nimêja hewa jî nuqsan e. Temamkirina sefa ji temambûna nimêjê ye. Muttefequn aleyh. Ev qism, ev hedîse Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Ve fî rîwayetil Buxarî, rîwayeta Buxarî de hûrî derbas dibe, Fe înne teswiyete sufûf mîn îqametis selah. Rastbûna, rastkirina sefa, sefa cemaetê ji îqama yanî tampeyîanîna nimêjê ye. Îqamet mana tampeyîanîn e û bêqusûr anîncihî, anîncihbûn e ji yanî tema Tam, tam peyanîna nimêje ye. Ji tam peyanîna nimêje ye teswiya sefa, yani dûz rastkirina sefa. Hedîsa 1088. Ve anhu, dîsa ji Enes hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qal, gotiye, Uqimetis salatu, nimêj hat kirin, me nimêj kir. Fe eqbele aleyna Resulullah bi wechihî, Nexêr, min xelet tercüme kir, bibexşînin. Qamet hat anîn. Yanî muezzin qamet anî ji bo nimêjê û qîmeta selatê mana wê ev e. Yanî qameta nimêjê hat anîn. Feeqbele aleyna Resulullah, Pêxemberê Xwedê berê xwe li me vegerand, berê xwe da me û bi weçhî bi rûyê xwe li me vegerand da me. Feqale eqîmû sufûfekum ve terasû, Sefê xwe rast bigirine û bi hevdê va milê xwe bişidînin. Sefê xwe rast bigirine û bila valahî nemîne neqeba sefê hewe de. Fe înnî erakum min weraî zahrî, ez şûn xwe ve hewe dibînime. Ez şûn xwe ve hewe dibînime. Yanî manî me ko Cibraîl ko milyaket sefa şanî pêxemberê Xwedê didan, ez şûn xwe ve hewe dibînime. Rewahul Buxarî bi lafzihi ve Muslim bi ma'nahu. Ev hedîsa Buxarî bi vê lafza he neqil kiriye, Muslim jî bi ma'no vê ma'noyê neqil kiriye. Lafza Muslim pişkê cudatir e lê belê ma'na eynî ye. Ve fî rîwayetin lil Buxarî, rîwayetik dî ya Buxarî de hûrî derbas dibe, Ve kâne eheduna yulzîqu menkîbehu bi menkîbî sahîbîhî ve qedemehu bi qedemîhî. Vêca Enes dibêje, Yek ji me milê xwe bi milê hovalê xwe ve, birayê xwe yê misilman ve dizeliqanda ser nimêjê de, milê xwe yê rastê milê xwe yê milê birayê xwe yê çep rastê de, milê xwe yê çepê milê birayê xwe yê çepê de dizeliqand yanî milê xwe tam didan hebû de û lingê xwe jî lingê wî ve dizeliqand. Lingê xwe jî yanî pehniya wî pehniya xwe dida pehniya wî yan jî tiliya xwe dida tiliya wî yanî yê lingê xwe yanî sefa xwe tam rast dikirin û tam yanî dişidandan. Belê. Hedîsa 1089. Ve an Nu'man ibn Beşîr radiyallahu anhuma. Ji Nu'manê kurê Beşîr hatiye neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be. Qale, Semi'tu Resulallahi yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûrî digota, Letusewwunne Sufûfekum ew leyuxalifennallahu beyne wucûhîkum Yan hûn ê sefê xwe tam rast bikî, yan hûn ê sefê xwe tam rast bigirî, yan jî Xwedê ji yê rûyê hewe ji hev cuda bike. Yanî hin ji heweyê hûlî binêrin, hûn ê hûlî binêrin yanî nêrîn û bînar nêrîna nêrîn û bînêra hevûde hewe yê ji hevûde cuda cuda be. Yanî fîkra heweyê ne weyê hev be. Îstiqameta hewayê ne wey hev be. Yanî yan hûn ê sefa xwe rast bikî û tam rast bigirî yan jî Xwedê rûyê hewa ji hev vergerîne. Yanî hewa îxtilafê bixe neqeba hewa de. Hûn ê îxtilafê bikeve neqeba hewa de. Belê. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Ve fî. Ve fî rîwayeten lî Muslîmin, vica rîwayeteke Muslim de hûliye, enne Rasûlallahî kâne yusewwî sufûfena. Gora rîwayeta Muslim dibêje Pêxemberê Xwedê safê me rast dikiran. Yanî welî ber me bo tehto diço li ser nimêjê de bi cemaet safê me rast dikiran heta keennema yusewwî bîha el-qîdahe, yusewwî bîha el-qîdahe, wê heç ku wey tîr ço ti tîr bavê jî ji welê rast biçe welî safê me rast digirtan, yusewwî bîha el-qîdahe. Heta raa ennena qed eqelna enhu, welî welî her wextê we çêtir heta zanî ku me ev ji êdî me ev girt ji xwe re. Me ehemiyeta vê girîngiya ji xwe re spehî girt û em pê hîn bî hîn bûyî. Thumma xerace yewmen êdî dev ji me berda. Êdî we çênekir. Thumma xerace yewmen feqame heta kade yukebbîru. Piştîngê rojekê derket ji bo mêjê, ji bo îmametiyê pêşiya me mêj bike derket ji mala xwe heta kade yukebbîru. Welî ha ha dest nimêj bikira. Ha ha gota Allahu Ekber nimêj bikira. Dest nimêjê bikira, Fera'a raculen badiyen sadruhu mine safî, Şûn xwe va nêrî nêrîkî, nêrî ku zelamek sîngê wî ji safê derketî, ji safê hatî pêş, yanî yanî tam ne hîza safê de, feqale, hûrî got, Îbadallah, ey ebdên Xwedê, ey îbadên Xwedê, letusewwûne sufûfekum, yan hûn ê safê xwe rast bikî, ew leyuxalîfennallahu beyne wucûhîkum, Yan jî bêguman muheqeq Xwedê jê rûyê heweş hev vegerîne. Xwedê îxtilafê bixe neqeba hewa de. Yan hûn ê sefa xwe rast bikî yan îxtilafê bikeve neqeba hewa de. Hedîsa 1009 Ve anil Bera ibn Azib radiyallahu anhuma Ji Berayê kurê Azib hate neqilkirin Xwedê ji wî bavê wî razî be qale dibêje Kane Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme yetexellelu saffe min nahiyetin ila nahiyetin Pêxemberê Xwedê eleyhîssalatu weselam nav sefên me de tehta diça ji kujîkê heta kujiyê de, ji aliyê mizgeftê heta alê de neqeba sefê me de sefên me de tehta diça yemsehu sudurena we menakibena destê xwe da singê me heke em hatibî pêş yan jî em mabiyayî şûn va destê xwe da singê me û destê xwe da milê me heke milê me ne hîza hebû dibiya destê xwe da milê me. Ve yeqûlû ve hûrî gota, La textelîfû fetextelîfû qulûbûkûm. Xwehr xwe xwehr negrine û îxtilafê neyexin neqiba sefê xwe de ku qelbê hewe jî jey îxtilafê nekine. Îxtilaf nekevin neqiba qelbên hewe de jî. Ve kâne yeqûl ve Pêxemberê Xwedê hûrî digota, Înnallahe ve melaîketehu yusallûne ala sufûfil uwel. Xwedê û milyaketên wî rehmê û yanî Xwedê rehmê li ehlê sefa ewil dike, milyaket jî îstixfarê ji ehlê sefa ewil re dikine. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin hesenin, ev hedîsa Ebû Dawud bi senedik sehîh, bi senedik hesen neqil kiriye. Hedîsa 1091 Ve an Îbnî Umer radiyallahu anhuma ji Îbnî Umer hate neqilkirin Xwedê ji wî bavê wî razî be dibêje enne Rasûlallahî qal dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhisselam hûlî got Eqîmûs sufûfe ve hazû beynel menakibî ve suddûl xelele ve lînû bi eydî îxwanîkum ve la tezerû furucatin lişşeytan ve men wesele seffen weselehullah ve men qeta'a seffen qeta'ehullah. Çi hedîsê spehî ye. Dibêje, Eqîmû sufûfe, sefê xwe rast bigirine. Ve hazû beynel menakibî, milên xwe hîza hev bigirine. Milê milê xwe hîza hev bigirine. Yanî milê hewe bila ne pîş û paş bin. Ve sedûl xelele, û valatiya dagirine. Li sefên xwe de valatiya dagirine. Bila valahî nemîne li sefên hewe de. Ve lînû bi eydî îxwanîkum, welî bi nerm destê birayê xwe yê misilman bigirine, dev xwe vo bînin yan jî sefa dîvahiyê de bînin sefa pêşiyê. Welî bi nerm, welî ne ku bi hişk, ne ku welî dijwar. Wela tezerû furucatin lişşeytan, valahiya nehêlin şeytanî re. Heke hûn valahiya bihêlin sefê xwe de, şeytanê li wê dê cih bigire, yê îxtilafê bixe neqeba hewe de, valahiya şeytanî re nehêlin. Ve men wesele seffen weselehullah, kesê sefa xwe rast bigire, sefa xwe rast bigire, valahiyê neyexin neqeba wî de, Xwedê jî neqeba xwe wî rast bigire. Xwedê jî valahiyê nahêle neqeba xwe wî de. Yanî rehma xwe yê wî re muamele bike. Ve men qeta'a seffen qeta'ehullah, kesê sefê biqetîne. Yanî valahiyê bihêl neqeba sefa de Xwedê jiyê rehma xwe ji wî bibire. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîh ev hedîsa Ebû Dawud ji bi senedek sehîh neqil kiriye Xwedê jê razî be. Xwişk û birayên ezîz bila li vê de bisekine heta derseke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.